Kurd dibêjin cîhan ne sînga dê ye ku yek şîrê wê vexwe. Cîhan her kes para xwe jê dixwe. Cîhan dinya ye û weke dibêjî ev dinya ha dinya xweşiyê ye û dinya kar e û dinya hesab e. Ev dinya hana Xwedê ne ji min û te tenê re daye mamosta Elî. Dinya ji hemû kesî re xuliqiye û dinya hatiye zelilandin ji bo yê xatirê benî Adem ji her kesî re. Her kes nesîbî di vê dinyayê de heye. Her kes. Wezelelnaha lekum feminha rekubukum we minha te'kulun. Ev erdeha ji me re zelilandiye, ji me re daye me ji bo yê xatirê ku em ser her biwerin û em jê bixwin. Bêje bi Xwedê dinya ne sînga dê ye ku em tenê bimijin û alem me bifercê. Na, ev dinya ha ji her kesî re çêbûye û her kes lazim e jê bixwê û yek nebê mewqifê xwe bizebtênê bê wela ez tenê ê go bêjê ez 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 ew ne tiştek e ê bêjê em û hemû ew tiştek e. Ev dinya heya me hemû ye û her yekî nesîbê xwe dixwê û her yekî zêdeyî qalbê xwe nikarê bixwê. Û ez karim vêna bêjim rehmeta Xwedê li wa bê ku ev pendê ha gotin ji me re û rehmeta Xwedê li wî û dê û bavî wî bê kesê ku ev pendê hana peve kirin û xistna kitêb û xistna nav miletê me de û em spasiya xwe ji mamosta Elî re dikin û em bejna xwe jê re tewên ji kesê weke wî re ku ev tiştê hana di nav me de hîna winda nebûye û û em gelkî serbilind in kesê weke wî ne re.